Gerîla, gerîla ew xistin gorê. Gerîla, gerîla reviya şûnda bi teyara. Gerîla, gerîla rutba general ma xwarê. Gerîla, gerîla. Êre radyoy dengî gel e. Ji navenda nûçan Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 18 Gulanê 2024 Şemê li Brukselê saet 15 li Amedê 16 Guhdarên hêja min nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin dem dema azadiyê Rêber Apo ye. Belê dewleta Îranê pênc girtî bi dar vekir. Li gorî agahiyên medya Rojhilatê Kurdistan Îranê dewleta Îranê pênc girtî bi dar vekiriye ku çar ji wan Kurd in. Danê sibê jina çalager Perwîn Musewî ya 50 salî ji bajarê Merex a li Îranê ye li girtîgehê hate darvekirin. Dewletê her wiha çar girtiyên Kurd Mensûr Nasiriyê 45 salî yê ji Bokanê, Yûsûf Seîd Çehreyê 32 salî, Ramîn Lewend ê 27 salî û Perwîz Qasimî yê 35 salî jî bi darvekir. Hate zanîn her çar girtiyên Kurd li girtîgeha navendî ya Urmê hatine darvekirin û malbatên wan jî hatine agahdarkirin. Bi berê xwe bidin Bakur Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirk êrîşî Şehba û Minbicê kir, heft kes birîndar bûn. Dewleta Tirk îro danê sibê ve gundên Tuxar û Cat ên Minbicê topbaran dike. Di encamê de Muhammed Fasîl El Salih ê 14 salî, Remedan Ebed El Bekirê 18 salî û Wesîm Îbrahîmê 21 salî birîndar bûn. Kesên birîndar rakirin nexweşxanê. Êrîşek jî li dijî Şehbayê pêk hat. Dewleta Tirk îro gundên Simûqa, Tilmedîq, Tilcîcan, Bendava Şehba û gundê Umhuş ên girêdayî Kantona Efrîn Şehbayê bi obîs û hewanan topbaran kir. Di topbarana li hemberî Bendava Şehbayê de Duha Hesena 16 salî, Xedîce Îsmaîla 15 salî, Meter Îbrahîmê 14 salî û Faris Îbrahîmê 13 salî ku di nava zêviyên xwe de dixebitîn birîndar bûn. Zarokên birîndar ji gundê Ewicî Helebê ne rakirin nexweşxaneyê Avrîn. Hate zanîn di topbarana li ser gundê Umhuş de 13 keriyên pez jî telef bûne. Belem niha ji berê xwe bidin şerê li dijî dagirkeriyê gerîlayan li Zapê derb li du çeperan xistin, du kamerên mobesê jî îmha kirin. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê HPG'ê derbarê şerê li herêmên Parastina Medyayê de agahî da. HPG ragihand hêzên gerîla li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê gelek çalakî kirine, ev agahî parve kirin. 11 Gulanê dagirkerên li qada berxwedanê a li Girê Amediyê bûne hedefa çekên giran yên gerîla. 17 Gulanê jî li dijî dagirkerên li qada berxwedanê a Girê FM çalakiyekê bi koordîne hat lidarxistin. Baskê yekem li kepçeyekê artêşa Tirk xistin û tevgera wan dane rawestandin. Ê duyemîn jî çeperên dagirkeran kirin hedef, derb li du çeperan xistin. Heman rojê gerîlan li dijî dagirkerên li qada berxwedana li Girê Cudî jî Sê çalakî li dar xistin, di van çalakiyan de derb li artêşa Tirk hate xistin û du kamereyên mobesê jî hatin îmhakirin. HPG da zanîn artêşa Tirk a dagirker li dijî gerîla sûcên şer jî didomîne wiha got, Di navbera 17, 16, 17 û 18 Gulanê tunelên şer ên li qada berxwedana Girê FM 18 caran bi çekên kîmyewî yên bi jehir, pênc caran jî bi bombeyên qedexekirî, û carekê jî bi dirûna bombe lê barkirî hatine bombekirin. Dîsa qada berxwedana Girê Amediyê jî carekê bi çekên kîmyewî hatiye bombekirin. Li gorî daxuyaniyê HPG artêşa Tirk a dagirker qada Sinînê ya Xarkûrkê du caran, Girê Zengil û Deşta Kafiya ya Garê çar caran, qadên Beşîlî, Şêlazê, Dêrgelê û Serê Metînê yên li Metîna çar caran, Girê Bahar ê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê sê caran, Bi giştî jî 13 caran bi balafirên şer hatine bombekirin. Qadên Şêlazê, Golka û Dêrgelê yên Metînayê jî bi helîkopterên êrîşê hatin bombekirin. Belê li Şehba ji bo azadî Rêber Apo kon hatin vedan. Kongra Ser û Meclîsa Jinan a Meclîsa Malbatên Şehîdan ji bo azadî Rêber Apo li Şehba dest bi çalakiyek konvedanê kir wê heta bîstê mehê dewam bike. Kon li Parka Çarê Nîsanê li navçê Ehdesa Şehbayê hate vedan. Gelek kes beşdar bûn. Li qada çalakiyê li ser navê Kongra Ser Meclîsa Jinan a Meclîsa Malbatên Şehîdan axaftin hatin kirin. Xedîce Îbo behsa wateya şehadetê, giranbûna wê û azadê fîzîkî ya Rêber Apo kir. Piştî axaftinan jî helbest hatin xwendin, beşdaran nêrînên xwe anîn ziman. Rastî pir bi serbilindî û kêfxweşî me zarokê xwe diyarî şoreşê dikirin. Ji ber ku me gelek şehîd dane, li ser esasa fikr û felsefa Rêber Apo me sozik dayî. Berê xwe em bidin Stenbolê dayik û mirovên Şemiyê li aqûbeta Selîm Hasan û Cezayîr Orhan pirsîn. Dayik û mirovên Şemiyê di hefteya 999 de li Stenbolê Qada Galatasarayê hatin cem hev. Vê hefteyê li aqûbeta Mehmet Selîm Orhan, Hasan Orhan û Cezayîr Orhan hatin pirsîn. Her sê kes jî di sala 1994 an de li Amedê ji aliyê dewletê ve hatin binçavkirin û paşê jî hatin windakirin. Dema hatin binçavkirin Mehmet Selîm Orhan 46, Hasan Orhan 40, Cezayîr Orhan jî 17 salî bûn. Seroka Şaxa Stenbolê ya IHAD'ê Gulseren Yolerî bang kir ku Derbarê faylan li faylan de lêpirsîn herî bi bandor bê meşandin. Ji Komîsyona li Dijî Windayan a IHAD'ê jî Ummuhan Kaya qala çîroka Selîm Hasan û Cezayir Orhan kir. Ji xizmên windayan Îkbal Eren jî xwişka Cemîl Kirbayir Fatma Kirbayir ku berî demekê nêz jiyana xwe ji dest da bi bîr anî û got, Serhildan ji wê ji vê qadê kêm nebe. Li xizmê windayê ji li Amed, Êlih, Culemêrg û Dêrsimê hatin cem hev li aqûbeta windayan pirsîn. Şaxa ÎHADA Amedê û xizmên windakiriyan di hefteya 797an de li Parka Koşuyoluyê Aqûbeta windakiriyan pirsîn. Li Amedê kurê Mehmet Selîm Orhanê hatibû windakirin, hevşaredarê Sûrê Adnan Orhan axivî wiha got, Dema bavê min hate windakirin ez 11 salî bûm, niha 41 salî me. Bavê min sê sal berê ji êla Tugaya Boluê ve hate binçavkirin, tevî ku me derheqê wan de gilî kir, beraat kirin. Hestiyê bavê min û heşt kesên pê re hatin dîtin. Hestî ji hev cuda nekirin û hestî nedane me. Li Culemêrgê jî li Kolana Hunerê ya Geverê çalakî çalakiya hefteya 123 an pêk hat. Di çalakiyê de hate xwestin ku faîlên Sertîp Şenê 46 salî bêne darizandin. Sertîp Şen jî di duê gulana 2019 li gundê Wargenimê yê Geverê dema pezê xwe diçêrand bi guleya dewleta Tirk hatibû qetilkirin. Çalakiya li Êlihê jî di hefteya 633 an de li ser li Cadeya Gulistanê pêk hat. Rêvebera Şaxa IHD ya Êlihê Melek Atalay serpêhatiya Abdulcelîl Kaçar vegot û aqûbeta wî pirsî. Şaxa IHD Dêrsimê jî di çarçoveya hefteya têkoşîna li dijî kesên di bin çavan de hatine windakirin a navnetewî de daxuyanî dan. Rêveberê Şaxê Ozgur Ataş da zanîn ku dê têkoşîna wan ji bo edalet û heqîqetê dewam bike. Bilê lehengên meha Gulanê jî li Şirnexê hatin bibîranîn. Bîranîn li avahiya Dem Partiyê pêk hat. Parlamenterên Dem Partiyê Mehmet Zekî Îlmez, endam û rêveberên Dem Partî, HDP û DBP, dayikên aştiyê, aktîvîstên têja beşdar bûn. Di bîranînê de yek ji damezrênerên PKK Hakî Karer ê hejdeyê Gulana 1977 an Ferhat Kurtay, Necmi Öner, Eşref Aynik, Memûd Zengîn ê hejdeyê Gulana 1982 an ên li zindana Amedê çalakî li dar xistin hatin bibîranîn. Hevserokê DBP'ê Qilabanê Abdullah Yaman axivî di kesê Tehakî Karer û Şeva Çaran de hemû şehîdên doza azadî bibîranî bal kişand ser xeta şehîdan. Piştî axaftinan sînevîzyona li ser têkoşîna lehengên meha Gulanê hatin temaşekirin, bîranîn bi dirûşmeyan bi dawî bû. Tevî vê yekê jî her tim xwe deyndarê gelê xwe hîs kirin. Her yek ji wan di oxira jiyaneke azad û bi rûmet de ketin ser vê riyê û bi têkoşîn û jiyana xwe re rêya têkoşînê diyar kirin. Me hêz û îradeya xwe ya têkoşîna ku ev 50 sal in mezin dibe ji van hevrêyên qehreman wergirtiye. Bilên berê xwe bidin Bakurûşlatê Sûrî carekê din sê partiyên Bakurûşlatê Sûrî piştgirî dan girtiyên doza Kobanê. Li hemberî biryara Dadgeha Dewleta Tirk 33 partiyên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî daxuyaniyek dan biryar şermeza kirin. Daxuyaniyê de hate gotin, Pergala Tirk piştgiriya terorê û DAIŞ'ê dike. DAIŞ bi sedhezaran kes kuştin û dane koçberkirin. Ev jî îspat dike ku dewleta Tirk van terorîstan bi rêxistin dike û fînanse dike. Di daxuyaniyê de bal hate kişandin ser biziketina DAIŞ'ê bi destê Hêzên Sûriya Demokratîk bi piştgiriya Koalîsyona Navnetewî û hate gotin ku Erdogan ji vê binketinê aciz bûye ji ber wê çendê jî siyasetmedarên Kurd didarizîne. Dadgeha Tirkiyê jî bûye lîstikek di destê Erdogan de. Di dawiya daxuyaniyê de jî ev bang hate kirin. Em van cezayan bi tundî şermezar dikin. Bang li saziyên Neteweyên Yekbûyî, Yekîtiya Ewropa, Koalîsyona Navnetewî ya li dijî terorê dikin, destwerdanê bikin û van şanoyan rawestînin. Em bang li raya giştî, parlamenter û azadîxwazên li cîhanê jî dikin dengê xwe li hemberî rejîma faşîst Erdogan bilind bikin. Belê biryarên doza Kobanê li Şirnexê jî bi çalakiyekê hate protestokirin. Çalakî bi pêşengiya HDP'ê pêk hat. Parlamenter Zekî Yilmez, Hevserokên Dem Partiyê Şirnex Abdullah Güngen, aktîvîstên TJA, Dayikên Aştiyê, nûnerên DBP'ê gelek kes amade bûn. Hevserokê Dem Partiyê Şirnexê Abdullah Güngen metna daxuyaniyê xwend û wiha got, Dadgehê bi biryara dayîn nîşan nîşan da bê ka wê kîjan wan kîjan alî hilbijêrin. Em van ceza û biryara nas nakin. Selahattin Figen, Günay Kubilay û hemû hevalên me yên ku di doza Kompasê Kobanê de hatin darezandin, di dilê Kurd, Tirk, kedkar, jin, ciwan û hemû kesên li ser vê axê dijîn de azad in. Parlamenter Mehmet Zekî Yilmez jî axaftinek kir û wiha got. 16 Gulanê biryarek sosret ji bo hevserokên me, ji bo rêhevalên me hat dayîn. Ev salan e desthilatdariya akp û MHP dijminatiya gelê Kurd dike. Dijminatiya rêheval û dostên gelê Kurd dike. Ev siyaseta qirej bi sed sale dom dikitin. Em vê biryarê qebûl nakin. Heta dawiyê em ê li ber xwe bidine. Ev biryar, ev dadgeha ku jê derketî wekî ji beriya sed sala dadgehên Îstîklalê çawa bû, wekî serdemên notê dadgehên DGM'ê çawa bû, dadgehên niha ji eynî bi wî awayî biryarên siyasî didin. Ewa ji wê wextê dijminatiya gelê Kurd dikir, heman demî niha ji dadgeh dijminatiya gelê Kurd dikin. Lê hevalên me wijdana gelê xwe de, wijdana dostên gelê xwe de, wijdana raya giştî û a navnetewî de hatine beraetkirin. Belê nûnerên Ewropî jî nerazîbûnên tund nîşanî biryara doza Kompasê ya Kobanê dan. Nerazîbûnên li dijî doza sexte ya Kobanê li Ewropa jî dewam dikin. Seroka Koma Civaka Sivîl a Yekîtiya Ewropa Catherine Westerheim bang li saziyên Ewropa kir da ku rêz nîşanê biryarên xwe bidin û tavilê sepanên siyasiyên li Tirkiyê bidin destpêkirin. Catherine Westerheim got, Do siyasî bû, biryar jî siyasî ye. Biryar ji bo DAIŞ biryara beraetkirinê ye. Yên ku Tirkiyeyeke demokratîk dixwazin divê piştgirî bidin hêzên demokratîk. Koma Çep ya li Parlamento Ewropayê jî bi gotina Kobanê rometa me ye biryar protesto kirin wiha gotin, Li Tirkiyê protesto li dijî DAIŞ'ê weke sûc hatin dîtin. Komê li ser hesabê xwe yê fermî doza Kobanê weke doza herî mezin a sextenî destnîşan kir. Raporterê Tirkiyê li Yekîtiya Ewropa Naxo Sanchez Amor jî got, Encama biryarên doza Kobanê ji bo demokrasiya Tirkiyê bo rojekê xemgînî ye. Dikarim bibêjim ji bo pêvajo demokratîkbûnê Tirkiyê bû felaketek. Serokê Partiya Çep a Swêdê Jonas Sjöstedt jî diyar kir ku ew ji ber vê biryarê gelekî nerazî ne wiha got, Tu eleqeya vê rewşê bi edaletê re nîne. Ji bo Tirkiyeyeke demokratîk berî her tiştî divê rêz bidin mafên Kurdan. Parlamentera Ewropa Laura Kassel jî diyar kir ku li hemberî biryarê pir bi bertek in wiha got, Li ser navê xwe û Partiya Çep a Katalonya vê biryara derbarê HDP û siyasetmarên din şermezar dikim. Berdevkê Partiya Çep a Swêdê Hakan Sevîn Nelek jî. biryar rexne kir û wiha got, Her diçe em dibînin ku Erdogan ji demokrasiyê dûr dikeve. Divê Ewropa û Swêd bi awayekî lezgîn nerazîbûn nîşan bidin, Tirkiyeyê şermezar bikin û ji Komîsyona Ewropayê jî derxin. Nûnerê Bilind ê Polîtîka Derve Yekîtiya Ewropayê Trîs Reuten jî diyar kir ku bi biryarê dehşet bûne wiha got, Doza Kobanê, polîtîka riziyayê ya li dijî siyasetvanên Kurd ên aktîf bi awayekî zelal nîşanî me da. Alîkara Serokê Tifaqa Sosyalîst û Demokratên Pêşverû li Parlamena Ewropa, Katî Pîrî jî biryara doza Kobanê weke gavekê dûrketina Tirkiyeyê ji Yekîtiya Ewropa destnîşan kir. Belê girtiyê sû yek salan di zindanê de ye, berdana wî ji bo cara çaran hate paşxistin. Alî Şen ev sû yek sal in di zindanê de ye. Niha li girtîgeha Yozgat tîpa te hejmar didu rehîn tê girtin. Diviyabû şanzdeh Gulanê hatiba berdan lê hate zanîn ku ev cara çarê ye Lijneya Îdare û Çavdêrê Dewleta Tirk berdana wî asteng dike. Alî Şen di sala 1993 de li Mêrsînê hate binçavkirin paşê hate girtin bi dûrê li girtîgehên Meletî, Yozgat, Konye, Eskîşehir û Tarsûsê ma û niha jî di girtîgeha Yozgatê de ye. Kurê wî Îsmaîl Şen bertek nîşan da û wiha got, Pirsên wekî gelo hûn pkk weke rêxistina terorê dibînin, hûn poşman in? Ji bavê min pirsîne. Bavê min 31 sal e di girtîgehê de ye. Nahêle ji girtîgehê derkeve. Nexweşiya behcet, made, bêhntengî û birûşîtê pê re heye. Poşmanî li bavê min ferz dikin. Ev neheqî ye. Cezayê bavê min xilas bûye û divê berdin. Hem bavê min û hem em malbat Bi keyfî têne cezakirin, divê rojek beriya rojekê bavê min serbest bê berdan. Belê Rêveberiya Xweser dema namzetbûna hevşarederiyê dirêj kir. Sûyekê Gulanê wê li Bakur û Ştatê Sûrî hevşareder werin hilbijartin. Komîseriya Bilind a Hilbijartinê dema namzetbûnê bi derxistina biryara bi hejmar çar dirêj kir. Li gorî wê Dê namzed karibin heta 21 Gulanê roja Sêşemê serlêdanê bikin. Komîseriya Bilind got, wan sê rojên din dema namzedbûnê hevşaredarî dirêj kirine, namzed dikarin ji heşt heta ji heştê sibê heta pêncê êvarê serlêdanê bikin. Belê Zanîngeha Rojava dest bi Festîvala Biharê kir. Zanîngeha Rojava bi çalakiyên çandî, helbest, stran, pêşbirk û xwarinên gelêrî Festîvala Duduyan a Biharê li dar dixe. Ev festîval ji balêkarê Rêveberiya Meclîsa Xwendekarên Zanîngeha Rojava û mamosteyan pêk tê. Cîgira Hevserokatiya Meclîsa Xwendekarên Zanîngeha Rojava Avîn Ehmed bal kişand ser rola çand û kevneşopiyan di parastina civakan de û girîngiya wan di rûnîkirina nasnameyê pêkhatiyên herêmê de destnîşan kir. Piştî axaftinê xwendekarên zanîngehê Fatma Xelîl, Nûr Mîrza, Rola Fsilo û Beşar Horo helbestên xwe pêşkêş kirin. Festîval bi stranan dewam kir, xwendekar Kemal Cuma, Aryana Xalo û Hêvîdar Mamo jî stran gotin. Xwendekarên zanîngehê bi sê koman beşdarî pêşbirka beşa pirsên giştî bûn. Komên werzîşê jî hunerên xwe nîşan dan. Çalakiyên îro bi pêşandana xwarinên gelerî yên pênc koman bi dawî bû. Tê payîn ku festîval sibe bi çalakiyên cihêreng bi dawî bibe.